gelek caran behsa hêz û şiyana leşkerî ya welatên endamên NATOyê têkirin. Kîjan welat xwediyê çi qas hêz e di nava NATOyê de ev amarê kunha em ê behs bikin ji aliyê Global Firepower ve hatine belavkirin. Em ê berê xwe bidine şiyana serbazî ya welatên endamên NATOyê ku di serê lîsteyê de bêguman Amerîka heye. hem di nava endamên NATOyê de û hem jî wekî din li ser asta dunyayê di rêza yekemîn de ye li cîhanê Amerîka di warê serbazî de di aliyê şiyana serbazî ya nava NATOyê de jî pîvereke wan ya taybet heye ku niha li vir em dibînin bi sıfrê dest pê dike. Pointên kêm têne wateya hêzê ango çi qas hêz zêdetir be point ew qasî kêmtir dibin em dibînin ya Amerîka 0.0741 e. Ev dihêle ku Amerîka li ser asta NATO û li ser asta dunyayê jî di rêza yekemîn de be. Ev rêje li gorî şiyanê ye. Ango artêşek karibe bi lez hêzên xwe veguhêze, karibe di şert û mercên keş û hewa yên cûr bi cûr de tev bigere, amadekariyên xwe yên îstîxbaratî temam bin, bingehên wan yên lojîstîkî amade bin, karibe zû têkeve nava liv û tevgerê li gelek welatên cuda karibe operasyonan bike. Ango artêşên herî jêhatî serê lîsteyê de Amerîka heye. Di rêza duyemîn de Fransa tê. Fransa li ser asta dunyayê di rêzbendiya şeşan de ye. Pointên wê 0.1798 helbet ev amar yên welatên NATOyê ne ji ber ku îro lûtkeya NATO ye lê bêguman li ser asta cîhanê hêz têne guhertin. Weke mînak piştî Amerîka ew bixwe li ser asta dunyayê Rûsya tê lê ji ber ku Fransa endama NATOyê me li vir tenê endamên NATOyê esas girtine em li gorî wê me rêzbendî daniye. Li vir Fransa di rêza duyemîn de ye. Piştî wê Brîtanya tê li ser asta cîhanê di rêza heştan de ye. Di aliyê şiyana hêzan de jî 0.1881 pointên wê hene ku di nava welatên NATOyê de dikeve rêza sêyemîn. Türkiye bi heman rengî her çi qasî gelek caran dema behsa Türkiye dibe dibêjin hêza wê di nava NATOyê de artêşa wê artêşa duwemîn ya herî bihêze lê ew li gorî hejmarê ye. Rast e hejmara artêşa Türkiye di nava endamên NATOyê de ji aliyê hejmarê ve di rêza duyemîn de ye. Lê ji aliyê şiyanê ve em dibînin rêzbendiya wê li vir nehe li ser asta dunyayê, li ser asta NATOyê jî di rêza çaran de ye. Bêguman di aliyê hejmarê de artêşa duweme pointê wê jî 0.1975 Bi pey Türkiye'de İtalya tê ku li ser asta dunyayê di rêza dihan de ye, di aliyê şiyanan de jî pointê wê 0.2211 me got hejmar çi qas zêde be tê wê wateyê ku şiyanên wê kêmtirin. Piştî İtalya jî Almanya tê li ser asta dunyayê duwazdemîne pointên wê 0.2463 ne. İspanya bi pey de tê ser asta cîhanê hejdemîne 0.3247 hêza wê ya angoşiyana wê ya serbazî nîşan dide. Kanada di rêza dawî de tê 22 ne rêzbendiya wê li ser asta cîhanê pointê wê jî gelekî zêde ne em dibînin zêdebûna pointa tê wateya lawaziyê 0.5269 jî şiyana wê ya serbazî ye. Hêza leşkeriya Türkiye çende kunha lûtkeya NATO lê birêve diçe. Leşkerê wê 4801 hezar e. Di aliyê yên amade yên ku her demê amade ne di hemû liv û tevger û operasyonan de cî bigirin. Hêza yedek jî heye ew jî 380 hezarin. Leşkerên ku bi pere leşkeriyê dikin vê dawiyê li Türkiye çêbûne di van salên dawî de ji ber şerê li hemberî PKK jî
ev leşker bi peyman kar dikin. Peymanên wan gelek xalan li xwe digirin. 150,000 jî leşkerên ku bi peyman ango bi pere serbaziyê dikin di nava hêza serbazî ya Tirkiyeyê hene. Tank û balefir û keştiyên wê çendin. Tankên wê 2284 tankên wê hene. Balefirên şer 101 lê weke me got pêwîstiya geleka ji wan bi çêkirinê heye. Dixwaze yên nû jî bikirehîna Kongreya Amerîkayê ew yek pesen nekiriye. Keştiyên Tirkiye 192 keştiyên şerin. Hêza bin deryayê eger em berê xwe bidinê 14 jêrderyayiyên Tirkiye hene. Otomobîlên zirxî 50,000 û topavê jî 3,000 di nava envantera serbazî ya Tirkiyeyê de heye. Bütçeya wê ya bergiriyê ya serbazî 27.3 milyar dolarên Emerîkî ne. Ev yek dihêle ku Tirkiye di nava NATOyê de hêza duwemîn bedaliyê hejmarê de niha dixwaze pêgeha xwe bihêztir jî bike.